Şevekê tenê bûm li bin darekê bayek tar xeyala yarê dabû. Hunermend Mirza Mihemed Tahir nûke tu yê amadekirina klîpek wenî dikê û em ê di nava bestê te de amade bûn. Tu çawa digel erênerê razî bûyî rê ketin ku bişên vê sînoriyê bi kar bînî? Li berekê bi xêr hatina we dikim, bi xêr bên ser çava, xweşhal bûm ku hûn lêre amade bûyîn û Her wesa destxweşiyê li her kesekî dikim ku ev rike digel me kar kî hemî stafê ÊNV û bi taybetî birayê xwe derhêner. İnşallah em bişên tiştekî ciwan pêşkêşî bînera bikin û hejî çavên wan a bîtin. Rastî ev wekî dijin fikra wî bû em vê stranê taswîr kin û klîp kin. İnşallah tiştekî ciwan e û bila bibite mufacee. Nojdar eger çi ne ev e çar stran te taswîr kin her ji berhemê kevin. Derberîne çi singelê dî çêkiye taswîr kê? Bi rastî ev berhema min a yanî ez dibînim çiku ev e tiştekî xelk dî şehedeyê ser de hindî kevin bît bo xelkî xweştir a lê têt. Yanî ew ew zixtê li min dikin ku em vî tiştî klîp bikin. Yanî stran ne ew e ku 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 emrê wê çend bît ne stran ew e ku ka çend emrî dê vekêşît ka alem dê heta çend salî ye heş vê stranê ket. Ez bawer im ev e yek ji wa strane ku straneke emrî ye ku bimînît heta hetayê. Lewma me ev strane îxtiyar kiriye û hîvîdar im ev îxtiyara me jî dilê bînera bîtin. Nojdar dî me xwe amade kir ku em da bihên çavpêkeftinê digel te bikin û her wesa bêne nava karî de kar tecîl bû eger çi bûn? Rastî egerê nexweş bûn bû me ku em berî hingê çûbûn me cih tertîb kir bû teqrîben. Dihî em da çîne ser şolî gotin xudanê malê emrê Xwedê kirî birayê wî. Ca ev bû me xeberekê nexweş bû Xwedê cihî wî xweş ket. Em jî neşiyan çîne ser şolî man de ça çîne ser şolî. Ev xeberê nexweş rastî bû me hemî şolê me diarqilînin dirasînin. Xwedê cihî wî xweş ket û bete biheşta berîn û û bila bîner jî qisîrê ev bikin ku şol texîb bît ku gelek tiştê teyn ew pê nizan ev êk ji wa tişta yê te gotî cenabê te. Nojdar karên dahatî weko single weko CD. İnşallah tiştê gelek baştir me teyn û bila ez hemî gava dibêjim yanî bila bibite mufacee yanî dayîmen ez xwe berze dikim û tiştekî baş hejî bînera ez pêşkêşî wa dikim. İnşallah vê carê jî tiştekî baştir ji vî jî. Nojdar te heşkîş klîpa xwe gelek kiriye ve dê bite tecrüba çarê digel NV. Xwedê min berî niket gotî mesela em hatine jor vel vêrê cemaat got ev tu heroyê li xestê hemî def min êkin klîbêt min çiku her her derhênerekî tiştê xwe taybet e yanî basma xwe heye. Ev e jî êk ji wan e tecrübe kaniye kak ferheng yanî tiştekê cuda ye ji derhênerê dî. Yanî her yekê tiştê xwe yê ciwan e. Yanî ez nabînim çi cewazî di navbeyna hemiya de bes her yekê ciwaniya xwe taybet e. Ev e jî tiştekî inşallah gelekê ciwan e. Axna te dumayê bo cemarê te. Axna min e dumayê inşallah em bişên tiştekê hejîwa û meziniya wa pêşkêşî wa bikin û straneka hejîwa bît me îxtiyar kirbît û Dubare spasiya hemî biraderê di ênvî dikem ku xwe bi me ve mandî kirî û ev e klîba çarê ye ji berhema wan e. Hin jî gelek xêr hatin ser çava zor spas. Cana cana biyên te ez her dikem çima nahê van kovana ji dilî derket Cana cana biyên te ez her dikem çima nahê van kovana ji dilî derket Şevekê şevekê şevekê.